هفت ولات کو دو ولاتên عربî jî di nav dane, bang li Rûsya kirin ku dawiye bi êrişên xwe yên li Sûriye bîne. Amerîka, Almanya, Brîtanya, Fransa, Qatar, Tirkiye û Erebistana Siûdî ji ber operasyonên ku Rûsya li Sûriye li dar dixe, bangewaziyek kirin têda xwestin ku Rûsya dawiye li êrişên xwe yên li ser hêzên dijbereya rejîma Sûriye û sivîlan bîne. Ji ber operasyonên asmanî yên Rûsyayê ku li Sûriye pêk tîne, heft welatan ku Amerîka jî di nav daye ji Tirkiye, Almanya, Brîtanya, Fransa, Qatar û Erebistana Siûdî pêk tê, daxuyaniyek hevpar dan û bangê Rûsyayê kirin ku bila dawiye li êrişên xwe yên li ser hêzên dijbereya rejîma Esed û sivîlan bîne û bala xwe bide ser têkoşîna xwe ya bi rêxistina Daeş ra. Di daxuyaniya hevpar a heft welatan de hat gotin, qisawet ew e ku Rûsya sivîlan ji xwe re bike armanc û daxuyaniyê wiha dewam kir. Em wek hikûmeta Amerîka, Almanya, Brîtanya, Qatar, Erebistana Siûdî û Tirkiye derheqê operasyonên asmanî yên Rûsyayê de xalên ku li jêrin radigihînin. Em bi taybetî ji cebilxaneya leşkerî ya Federasyona Rûsyayê ya li Sûriya û bi taybetî jî êrişên hêzên asmanî yên Rûs ku ji duhva li Hema, Homs û Idlibê ji bilî Daeş dibe ser sivîlan pir bifikarin. Ev tevgerên leşkerî ji bilî sorkirin û radîkalîzmê bi kêrî tû tiştekî din nayên. Em bangî Federasyona Rûsyayê dikin ku bila dawiye li êrişên xwe yên ser hêzên dijbere û sivîlan bîne û bila xwe bide ser têkoşîna xwe ya bi Daeş ra. Ji aliyekî din ve Wezîrê Dervayê Rûsya Sergey Lavrov ra gihand, me helwêstek hevbeş li gel hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daeş heye. Armanca êrişên Rûsya li Sûriyeyê ji navbirina Daişê ye nek piştevanîkirin li te hêzeke siyasî ye. Wezîrê Dervayê Rûsyayê her wiha daxuya kirin ku li gor nêrîna Moskoyê Artêşa Azad a Sûriyeyê hêzeke terorîst nîne. Sergey Lavrov dest nîşan kir pêwîst e Artêşa Azad a Sûriyeyê beşek ji çareseriya krîzên Sûriyeyê be. Hata diyarkirin ku di êrişa asmanî ya Rûsyayê da ya ku birî ser Homsê 36 sivîl hatin kuştin, li Rûsyayê ev rapor derewîn kir û ragihand ku ew li Sûriye bi Daeş û rêxistinên terorîst yên din ra tê dikoşe.